Vîrusa koronayê li hemû cîhanê belav bûye û di warên tenduristî, aborî û civakî de bandoreke zêde li welatan kiriye. Niha çavê hemû cîhanê li wê yekê ye çareseriyek jê re bê dîtin û jiyana mirov vegere wek berê. Yek ji çareseriyên ku dikare dawiyê li wê bahorê bîne, dîtina vaksînekê ye dijî vîrusê ku ne hemû welatên pîşesaziyên cîhanê hevrikiye ser dikin. Lê wiha naxuye ew welat di demeke nêzîk de bigihin encameke dilxweşker. Ji ber bo amadekirina her vaksînekê çend qonax pêwîst in. Rêxistina Tenduristî ya Cîhanî destpêka derketin û belavbûna vîrusê li Çînê piştrast kir ku bo amadekirina her vaksînekê bi kêmanî sal û nîvek divê, lewra divê fikir li çareseriyeke din bê kirin. First of all, we now have a name for the disease. Amadekirina vaksîn û çareseriyê beşeke girîng a lêkolînên pizîşkî ne. Lê tenê beşek in, dem ji berhemanînê re divê. Lê di heman demê de em ne bêçare ne, gelek amrazên destpêkê yên tendirustiya giştî li ber destê me hene ku dikarin niha belavbûna nexweşiyên veguhêz rawestînin. Wek mînak, dibe yekem vaksîn 18 mehên din amade bibe. Loma divê niha hemû tiştekê bikin û wan çekên li ber destê xwe bi kar bînin bo rûbirûbûna vayrosê. Her wiha amadekariyê bikin bo dîtina vaksînê di siberojê de. The World Organization for Animal Health. Çîn ku navenda belavbûna vîrusê bû, roja yazdehê çileya 2020ê rêzika genetîkî ya vîrusê ji Rêxistina Tenduristî ya Cîhanî re eşkere kir ku hemû zanyariyên giring ên pêkhateya vîrusê li xwe digirin û lêkolerên pizîşkî dikarin bi rêya van zanyariyan vaksînekê dijî vîrusê amade bikin. Amerîkayê jî piştî wergirtina rêzika genetîkî li gel demê ket hevrikiyê û biryar da di demeke kur de vaksînekê çêbike û bixe qonaxa ceribandinê li ser mirov. Dibe di şeş hefteyên pêş de vaksînek biçe qonaxa ceribandina li ser mirovan. Li gor ku pisporan ji me re rave kirine, wiha naxuye vaksîn heta dawiya îsal amade bibe yan jî sala bê. Lê ew dermanên ku êşkuj in û rûbirûyê virûsê dibin, dibe vê havînê yan destpêka payîzê li ber dest bin. Tenê du hefte piştî van axaftinên Mike Pence û heşt hefte piştî wergirtina pêkhateya rêzika genetîkî ya vîrusê, kompanyaya Moderna Biyoteknolojî karî şazdehê Adarê li bajarê Seattle vaksînê li ser çar xwebexşan biceribîne. Vê jî wiha kir, Donald Trump bi şanazî behsa hewldanên welatê xwe bike ku di demeke kurt de karîn vaksînê ser mirov biceribînin. Vê hefteyê li Wilayeta Washingtonê ceribandina yekemîn vaksînê dijî vayrosê li ser mirov dest pê kir. Dibe hûn jî bizanin ku pêkhateya rîska gentîkê ya vayrosê meha çile hat belavkirin. Lê ji ber wê bi hev rikakirin bê wene ku di navbera fermangeha xorak û derman Peymangeha Niştimanî ya Tenduristî û sektora taybet de heye. Em gihiştin qonaxa ceribandina vaksînê li ser mirov. Ev jî tenê piştî heşt hefteyan ew jî demeke pîvanî ye. Berê çendîn sal pê diçû lê me di demeke gelekî kurt de kir. Du roj piştî ceribandina vaksîna Amerîkî, Çîn jî hat nav hevrikiyê û ragihand ku wan jî bi heman awayî vaksînek amade kirine û di demeke kurt de li ser mirov tê ceribandin. Vaksîna Çînê ji aliyê Akademiya Zanistên Pizîşkî ya Artêşê ve li bajarê Wuhanê hatiye amadekirin û hikûmeta Çînê razî bûye ku li ser mirov bê ceribandin. Me amadekariyên destpêkê kirine ji bo ku vaksîn silamet û bi bandor be û bi kwalîteyeke baş gelekan jê amade bikin. Me hemû amadekarî kirine da ku bi fermî dest bi ceribandina vaksînê li ser mirovan bikin. Ev kompanyaya CureVac a Almaniye ku niha kar ser berhemanîna vaksîneke dijî vîrusa koronayê dike. Yekîtiya Ewropayê piştgiriya darayî dide kompanyayê navbirî da ku lezê bike û berî payîza îsal vaksînê amade bike. Me lêkolînên xwe zêde kirine. Duh li gel rêveberê kompanyayeke dahêner û lêkolînên Ewropî axivîm. Ew bi karanîna teknolojiyeke hêvîbexş kar li ser pêşxistina vaksînekê dikin. Yekîtiya Ewropayê nêzîkî 80 milyon euro didiye û hêvîdar im bi vê piştgiriya darayî bikaribin beriya payîzê vaksînekê me li bazarê hebe. Hevdem hinek wezîrên hikûmeta Almanya û yek ji veberhênerên kompanyayê îdia kirine ku qaşo di civîna duê Adarê ya rêveberên kompanyayê li gel Donald Trump û Mike Pence de, Serokê Amerîkayê pêşniyar kiriye yek milyar dolar bide kompanyayê bi mercê ku hemû mafekî bikaranîn û bazarkirina vaksînê bo wan parastî bin. Lê kompanyayê yazdehê Adarê ew rêveber guhertin û red jî kirin ku Donald Trump ti pêşniyareke wiha kiribe. Hevdem li Zanîngeha Teksasê pisporek bi dîzaynkirina sirîdiyeke protînên ser rûyê vîrusa koronayê rabûye ku bi rêya wan protînan xwe bi xaneyên laşê mirove diçespîne û piştre diçe nav wan. Ew pispor amaje bi wê yekê jî dide ku ji xeynî vaksînê dibe dijetena wan kesên pê ketine û baş bûne bê bikaranîn bo bihêzkirina sîstema berevaniya laş a wan kesên ku hê nexweş in. Pêngavên me yên siberojê bi hevkariya li gel Saziya Tenduristiya Nîştimanî berdewam dibin bo karkirina li ser vê vaksînê. Lê li gel vê jî hewl didin dijetena wan kesên pê ketine cuda bikin ku ji bahorê baş bûne. Ji ber eger em bikaribin dijetena bihêz ji wan kesane werbigirin ku baş bûne, wê demê dikarin bikar bînin bo çareserkirina wan kesên ku hê jî hilgirê vayrosê ne. Her wiha li Zanîngeha Kopenhagena Danîmarkî tîmek ku ji deh lêkoleran pêk hatiye, li ser lêkolînên xwe berdewam in bo amadekirina vaksînekê dijî koronayê û li bendê ne berî bidawîbûna îsal li ser mirov biceribînin. Ew jî bi heman awayî hewl didin protînên ser rûyê vîrûsê cuda bikin û bi molekuleke bê zerar ve bizeliqînin da ku sîstema berevaniya laşê mirov bikaribe dije ten, dijî wan protînan çêbike da ku dema bi koronayê ket wan bi kar bîne bo jinavbirina vîrûsê. Armanca me ew e vaksîneke pêşketî berhem bînin, li ser wê bingeha ku jê re tê gotin bingeha beremînana baş, da ku amade be bo ceribandina li ser mirov di neh mehên pêş de. Ji xeynî van hewldanên hatin behskirin, li çendîn welatan zêdeyî deh aliyên din dest bi kar kirine bo dîtina vaksînê. Lê hîç yek ji wan ne piştrast in ku zû bigihin encamekê. Lewra li seranserê cîhanê tedbîrên din tên wergirtin bo rêgirtin li karesatekê ji ber vîrusa koronayê. Ew jî bi rêya bikaranîna wan vaksînên ku dijî vîrusên AIDS û melarya hatine berhamenîn. Her wiha pêdagirîkirin li ser tedbîrên xweparastinê wek ezmûna Çînê.